Her girêdayî meseleyên pareyî li Iraqê û Herêma Kurdistanê em dê li benda emînîn ka dê kengî mûçe hêtin. Lê her girêdayî van mijaran ve lîsta dahat û xerciyên Iraqê bû her heft heyvên ev sala yên sala 2025 hatiye aşkirakirin. Wezareta Darayî Wezareta Darayî ya Iraqê ragihandiye ku bi vî awayî bûye û dahat û xerciyên Iraqê bû heft heyvên sala 2025 ku 72 trilyon dînar weke dahat hebûyîne ketîne di nav xizîneya Iraqê de. Ji wan 72 trilyona 64 trilyon dînar xeric kirîne. 52 trilyon ji bo mûçey bûye. Yanî 80% zêdetir. 80.5% ya xerciyên Iraqê bû mûçey ne. Ev e jî li gor şarezayên darayî ev e kifre. Herêma Kurdistanê ji ewî pareyê bi tenê 6 trilyon û 245 milyar dînar vê geheştîne. Ew jî piraniya herî zêde bû mûçey bûye. Yanî Iraqê bi tenê belkî yek milyarek zêdetir bû pêdawîstiyên meseleyên tenduristî ne hinek xercî hene ku dişînîtin meseleyên rojane ne lê 6 trilyon û 100 milyar dînar bû hikûmeta Herêma Kurdistanê weke mûçe şandîne bû mûçe yên şeş heyvan heta nûke heyva heft jî nehatiye hesabkirin di nava ewî pareyê de. Xerciyên Iraqê çawa bûyne bi çi awayî bûyne 66 trilyon û 600 milyar dînar ji wî pareyê ka çawa bûye xercî bûye ka çawa belav dibîtin weke me got herî zêdeya mûçeyê bûye lê 3.5% xerciya mûçeyê zêdeyê bûye. Ev mûçeyê ku li gor sala borî zêde bûye ew 3.5% bûye dibîte 14.2 trilyon zêdetir lê hatiye. Xerciya Wezareta Darayî ji her wezareteka diya hikûmeta Iraqê zêdetir bûye. 13.61 trilyon dînarê Iraqê bûye we berhênan jî 9.3 trilyon bûye. Bû pêşesaziyê jî bû pêşesaziyê 9.3 bûye. Bû meseleyên çandiniyê herî kêm xercî hatî nekirin li Iraqê 91.8 milyar dînarên Iraqê bûyne. Meseleya dahatî jî çawa bûye? Herî zêde dahatê ku hatiye nav xizîneya Iraqê de ji ber petrolê bûye 90% petrol bûye 72 trilyonên dahatî ji wê bi giştî 65 trilyon tine ji firotina naftê hatîne ser hesaba Iraqê. Ev dahata ne naftî eva ku der sedê dimînîtin 7.7 trilyon bûye. Ev ca ji bilî wê dahata Iraqê bi xwe hey Herêma Kurdistanê jî nêzîkî nîv trilyon dînarên Iraqê bû hikûmeta Iraqê şandîne weke dahat ew jî hatiye hesabkirin dahatê Iraqê Herêma Kurdistanê ji dest hebûye di zêdebûna dahatê Iraqê de bi nîv trilyon dînarê Iraqê.